Zar Muslih Hesen alîkarê Rêveberê Giştî yê Çandiniya Duhokê. Kak Muslih dem baş û spas bi amadebûna we. Bi giştî rewşa çandiniya Duhokê di vê werzê çandiniyê li gel pêleka xurta baranbarînê de çawa derbas dibe? Zor baş demê we ji her baş bîtin. Şêwekê giştî berhemên çandinê û rewşa çandinê sal bo sal berev başiya çîtin. Ev sala jik ji ber seqayê ev sala û ew baranê hatîn berhemên çandinê rêjeka baş layê cotyara veyê hatîne çandin û înşallah zorbey wan berhema taybet e vê piştbestinê bi barana dikin. Înşallah dê rêjewa geleka baş bîtin. Yanî tu şê bêjî kartêkirineka geleka erênî ya hey li ser van berhema vê çandîn. Taybet me wekî me gotî ew berhemên piştbestinê barana dikin. Dîsan gelek berhemên dî ku ev ê li ber sikira û ava ser erd û jêr erd jî dihatin ew jî Ji van înşallah dê berhemê wa gelekê baş bêtin ev sala de. Ji barana heta nûke hatî kak Muslih heta niha bariya ye û baranbarîna berdewam diketin. Hin çi pêşbîniyê ji bo çandiniya ev sal dikin? Geştiye astekê ku ji metirsiya ji navçûna berhemên çandiniyê derbas dibîn ev sal e? Heta nûke firrêja hatî geleka baş e yanî eve çendîn sal e vî şêweyî ku em şên bêjîn baranên new'î yanî nehatîne ku demê xwe de tên dîsan bi rêjeka geleka baş hatî. Heta nûke çima tirsî li ser berhemên evê têne çandin beşbestine barana nîne. Lê dîsan di heyva sê heta heyva çar de di wî demî de Em mihtacî baranek du baranay ne taybet ez bijim bo genimî û bo ew beremêt wekî nîsk û nûk û evê têne çandin. Da ku ev metirsî yekcar nemînîtin. Yanî eger di wî demî de nehat gelek berem dê mihtacî avdana temamker bin. Lê înşallah di wî demî de baranek du bên ku çi metirsî li ser wan berema namînîtin. Belê kak Muslih Hung zêdetir piştevaniya çandina çi berheman û zêdetir bûna wan dikin ji bilî genim te amaje pê kir. Wekî kêmek beriya niha raporta hevkarê me Arî li behsî Akrê dikir, cûtyar têne handan zêdetir nûkan biçînin. Çi tiştekî din baş e cûtyar pişta xwe pê girê bidin bi taybet di vî werzî de ku hûn dibêjin baraneka baş di dema xwe de bariyaye? Bi nisbet ew erdê têne çandin ku berhemên stratejî em terkîzê li ser dikeyn. Ev berhemên stratejî ew ne wê di rojane çine di nav salka xwarinê ya xelkî de wekî genim êk ji esasiyata ye lê çandina nûka wekî di raporta hewên berêz de amaje pê kirî Tenha faydê wê nîne ku tu wî berhemê biçînî belku ew berhemê hatiye çandin sala berî wê û sala dîv de ji ev kanzayê di nav axê de ku gelek zeîf bibin dîsan tewîza wan diketin. Tu şê bijî ev berheme yanî wek new'a semadekî bo erdî têne bikarînan. Dîsan ev warîşê tî evêt wekî Ev curd û ev mişk û evê dikeftîne di nav axê de wana jik nahêlêtine di nav de. Ev warîşe jî namîne li wêrê. Terkîza me bara pitir ke Rêveberiya Giştî ya Çandinê wek plana Wezareta Çandinê em terkîzê di ser wan berhema dikeyn evê rojane çine di salka xwarinê de û berhemê dî evê herêt esasî ku li Duhokê vê gavkê wek hatiye amaje pê kirin meselen patatê em şiyayn Rêjeka geleka baş ya patatê vê gavkê tête çandin. Mesehatê têkcar zêde têne çandin. Dîsan ev berhemên dî ev ê temate ku ev sal e arîşa wana nemaye ku memeleka mecînê tematê hatî ev sal e dê yekcar kemiyeka zêde yê te çandinê li sinûrê parêzgeha Duhokê. Û hev berhemê dî ev ê ti rojane çine di salka xwarinê de em wan hemiya cûtyarê xwe wan deyn çînîtin. Kak Muslih weta bû ji bo memel kargeha bi qutûnana ava temateyan. Ev sale cûtyarên sinûrê we zêdetir temateyan biçînin, eger zêdetir biçînin hûn ji hemiya dê wergirin bi wê kargehê yan bi çi mîkanîzmekê dê werbigirin? Kî zêde biketin temateyê dixwe ev sale? Ew ew kargeh ya hatiye danan dîsan nêzîkî 130 dûnema me yê texsîs kirîn bo çandina şitlên tematê. Çunke ev corê tematê ev ê tête çandin ne ew ew ê tête di nav bazarê de. Ewana şitlê dibixweyînayn. Me rêka desteyê weberînan gel rêveberiya me a giştî nêzîkî 130 dûnemakî me amaje pê kiriye hatine texsîskirin Bo çandina şitlê wan û ew dê wan şitla li ser cotyara dabeş kin. Ew cotyara ew dê girêbestekê digel wan cotyara yête girêdan û dê berhemê wan a jê te wergirtin. Û ev sala ku par şêwê têst kete di karî de, ev sala dê înşallah berhemekê gelekê baş hînît û dê tu şê bijî bazarê me dê tijî ketiniş wî mecînê tematê. Gelek spas Rêzdar Muslih Hesen, Alîkarê Rêveberê Giştî yê Çandiniya Dihûkê ji Dihûkê li gel me bû. Dem baş.